kayıplar bulunsun, failler yargılansın eylemimizin 700. haftasındayız. Malbatên ku xizmê wan di salê notî de hatine binçavkirin û windakirin li Amedê 717 doza windayê xwe dikin. Roja şemiyê çalakiyê 700 bû ku ev roj rastî roja yekemîn a cejna qurbanê hate lê malbat di cejnê de jî doza windayê xwe kirin. Her hefte çîroka windayek tê xwendin. Çalakiya vê heftê jî çîroka Vedat Aydin bû. Aydin serokê Partiya Keda Gel ya Şaxa Amedê her wiha yek ji damezrînerê Komela Mafê Mirovan bû. Sala 1991 de ji mala xwe hate desteserkirin ji aliyê hin kesên ku xwe weka polîsan dan naskirin, lê sê roj şûnda meytê wî li navçeya Elezîzê li Madenê dibin pirek de hate dîtin ku li ser laşê wî şopa bi sedan îşkenceyan hebû, hemî hestiyên wî hatibûn şikestin. Dewletê qebûl nekir ku Vedat Aydin hatiye binçavkirin. Di oxirkirina wî a 10 Temûzê de hin çekdar bi guleyan êrişê sergel kirin. Hate gotin 12 kes li rû hatin kuştin, bi sedan kes jî birîndar bûn. Yani dost jêr dibin em bi ber derbasbûna zaman aşimî Tirkî jêr dibin. Dawetî yek sal cî xwe de ma. Tu pêşveçûn tê nebû. Ji ber ku bûyer bi awa dewletê bû em bêjin. Destê dewletê û ê ku di nav dewletê de û bi biryara dewletê bû. Tu pêşveçûn çê nebû. Yani 30 sal derbas bû tiştek pêş de neçe, 30 salî derbas bû tiştek pêş de neçe di vê warî de. Wek me got siyasetekî cinayetekî polîtîk bû. Cinayetê polîtîk jî bi awê hukukî pir nayên çareserkirin. Lazim e bi nêrînkî polîtîk bê çareserkirin. Berê di mesela Kurdî de nêrîna dewletê bêguhertin. Ji bo çareseriyê zihniyetek aştîxwaz pêş keve. Bi wî havî belkî ev cinayet jinû de bên lêpirsîn û bên faylê wan nayên dîtin. Çünkü dewlet bi xwe kiriye. Dewlet saziyek e. Hevayê saziya temsîl dike. Ji ber wî bi wî havî wek ku şexsekî kiribe nayê dîtin ev mesele. Lazim e dewlet zihniyeta xwe biguhere. Ku dewlet zihniyeta xwe di mesela Kurdî biguhere belkî pêşveçûn çêbe. Yana wê her wiha tarîb mîne çünkü di nav de saziya dewletê diş heye. Serokê İHAda Şaxa Amedê Abdullah Zeytun behsa giringiya çalakiyê kir û anî ziman ev çalakî ji bo dexwaza heq û edaletê pêk tê. 90'lı yıllar hep Salên notan salên dijwar bûn ku binpêkirina mafên mirovan pir zêde rûyda û sûcên li dijî mirovanî hatin encamdan. Lê mixabin salên 2020 jî salên bêguneh azadkirina ku jer û fermandarên wan sûcên giran bûn. Lê em li vir digel malbatan dest ji têkoşîna doza edaletê bernadin. Hevserokê HDP Amedê Zeya Ceylan jî axaftinê kir. Yê kujer û yê ku kujera diparêzin. Dibe ku fikra wan û zihniyeta wan neguhere. Lê eva sîv yek sale heqîqeta ku hem pêşengiya tekoşer Vedat Aydin ya mafê mirova da hem zî pêşengiya wî ya siyaseta demokratîk da ku dest pê kiriye û gihîştiye merheleya îroyîn û bûye têkoşîna milyonan her evê berdewam bike ji bo ku edalet têk were. Çalakvana Roja Şemiyê İffet Tekdal jî ji sîsaliya xwe vir da doza tekoşîna dîtina hestiyên birayê xwe dike, behsa hizr û hêsê xwe kir û anî ziman ka di nav 30 salan da çi jiyan e. Îro çi ye? Îro eyd e. Herkes heremana birê xwe. Ka birê min. Ez heqê xwe helal nakim we. Ji heştê heta ana. Ez êne emrê min nebû sî bi girtina Elî, bi windakirina Elî. Mi heyata Xuda ser ez ê bidim ser heta ser min ê erdî. Ez heta sağ min bi dinyayê ez ê li pey wî bim. Li pey Mihemed bim. Mihemed me emrî nebû sî. Elî him birê min bû him hevalê min bû. Xeci Can Farxîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.